Lîra em gelek tişt dilê xwe de diqeme cûrekî ne, zarê xwe de cûrekî ne. Loma nama Korintya de zelal lê kiriye divê padşatiya Xwedê xeberdanê de nîne. Padşatiya Xwedê hunir daye. Niha Xwedê ewî hunirî dide me weke em pê rastiya wî ya bikaribin Xwe al dikin çimkî bê xebera Xwedê em nikarin. Mehêja Xan dibêje rast tune, tu kes tune. Hemû ya ku nekirin, negihîştine wê rûmetê. Kîjan rûmetê? Rûmeta baxçê Êdênê de wekî Xwedê dabû go bijî. Lê talebext ra merivêt ku wekî Xwedê xuliqandibû, Ew merîkî qenc, Xwedê qenc rast xuliqandibû, lê gava neheqî kir, ji rûmeta Xwedê dûr ketin. Niha Îsayê Nûranî hat, me careke din ê gaz dike wekî em pê navê Îsa efûbûna guna bistînin, rast bêne hesabê wekî em têkevine wê. Meremê Xwedê vê yekê de ne. Îsayê Nûranî ser vê dinyayê me re emrê heta hetayê soz nedaye. Em. Tobe kin jî wedelûne ser vê dinyayê, em tobe nekin jî dîsa wedelûne. Lê firqî axirî vê yekê de ne, yêt ku ber Xwedê vî qalbî de rast hatine hesabûnê, Îsa Mesîh bi temamiya dilê xwe qebûl kirine ça xilaskirê ruhê xwe, ewa nayê hêjayî padşatiya ezmana bin, çimkî nivîsar dibêje, Dîwana wana îdî nabe, yêt ku wekî bi bedenî najin lê bi Ruhê Pîroz têne rêberîkirinê. Lê ewêt ku wekî rastiyê zanin lê naxwazin tobe kin, eva nayê dîwana wana ne ku wê bibe, nivîsar dibêje îdî wê bûye.